Jixwe daxwaz û hêrsa ji bo berdana dîlgirtiyan li Rojavayê Kurdistanê ranewestiyaye û her roj berdewam e. Îro careke din Kobanî ji bo berdana hemû dîlgirtiyan li qadan bûn. Li wir gotin ku yek ji xalên peymana 29 Çileyê berdana hemû dîlgirtiyan e lê hikûmeta demkî pêkanîna vê xalê ji bo berjewendiyên xwe bikar tîne. Çû Çelebî û Çelebî jî wenda bû. Em nezanin şehîd e, nezanin hêsîr e. Em hatine tiştek fehm bikin şehîd e, em zanin bi me naskirin bidin, ew hêsîr e me naskirin bidin. Em vê tiştî dixwazin. Îndîmaj bû, qeyfa zarê me jî îndîmaj bûn. Em jî mesîrê zarê xwe zanibin. Û em ji hevalan û cemaetên şer'a dixwazin yanî va mesîrê va zarê me bêli bikin. Kesî ne tiştekî ji me re negot. Ne gotî şehîd e, ne gotî hîsîre dest wan de gol wir wan de bû kete nêv wana. Wekî din jî ji vî bêtir em nizanin. Em em dixwazin em fehm bikin hepsê de xew em zanin hepsê de. Yanî em vayê dixwazin. Zave ser me hemû hat girtin. Em birayê xwe dixwazin. Em aciz bûn navê hêsîrtiyê van kir. Em naxwazin êdî were birayê min tune, bira birayê min vegerin.